Mehrecana Şano ya Zarokan li bajarê Qamişlo ya yekemîn e êdî dest pê kiriye. Ji bo agahiyên zêdetir derbarê vê mehrecana han de em nas bikin temaşevanê hêja Zeyneb Mihemed li gel me hazir e ji bajarê Qamişlo. Mamoste Zeyneb dema te xweş be. Spas dema te jî xweş be. Belê. Zeyneb te endama komîteya amadekar a festîvalê yanî a mehrecanê em dixwazin ji bo vê yekê Tu ji me re ragihîne bêtir agahiyên derbarê vê mehrecana ku hatiye lidarxistin. Li ser çend rojan e, çend kom tê de hazir dibin, wê çi were pêşkêşkirin? Carek din dem baş ji bo te û ji bo hemû guhdarvan û temaşevanên Ronahî TV. Ev festîval ev bû sê meh ev xebat tê tê meşandin. Vê vê sê vê sê heyvana de mamoste hatin eyarkirin. Mamoste li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê em bêjin hatin erkdarkirin ku ji bo koma bi rêva bibin. Di eynî demê de li Kobanê jî ev festîval wê were lidarxistin. Ji Hesekê ji ta Girbawî, Qamişlo, Rimêlan, Dêrîk li hemî bajaran wê wê zarok tevlî vê festîvalê bibin. Ev ev kar jî ev festîval jî bi bin sîwana Hîlala Zêrîn, Tev Çand û Şan û Çiya de hemû di bin navê Şan û Hêvî de tê lidarxistin. Teban ev şanoya Hêvî jî li ser navê Şehîd Hêvî yê şanoger hatiye binavkirin. Me jî xwest em yanî ji xwe ev şanoya Hêvî jî ev 23 sal in li Rojava karê wan yê yê hunerê bi taybet di milî şano de berdewam e. Lê me xwest vê salê bi taybet em ji bo ji bo şano bi taybet em vê festîvalê li dar bixînin, çalakîk hunerî li dar xînin. Helbet li salên par de wek zarhuner dihatin lidarxistin, lê hemî cûreyên hunerê tê de beşdar dibûn. Lê me xwest em îsal tenê bi bi şano em festîvalê li dar xînin. Taybet ku di vê rewşê niha herêm tê re derbas dibe. Wê têkeve di nav rêzeçalakiyên ji bo zimanê kurdî. Wek em dibînin vê demê dawiyê herêmê çi jiyan kir ji bo qebûlkirina zimanê kurdî, ji bo mavê zimanê kurdî. Me me slogana festîvalê wek yekemîn festîvala şanoyê zaroka jî tê lidarxistin. Me bi navê me bi slogana şano bi zimanê dayikê xweştir e me li dar xist. Ji xwe ew bernameyê li ser du roja be. Wê ji wek min gotiye ji hemî bajara ji Hesekê ta Dêrîkê wê tevlê bibin. Komên ermen jî ji Hesekê wê beşdarî vê festîvalê bibin. Her wiha di roja vekirinê destpêkê de wek orkestra Rojava yê zarokan Koma Pargîn yê dengbêjiyê ew ê jî tevlê bibin. Lê bi xwe festîval di bin yanî tenê bi bi şanoyê wê ê girêdayî be. Ji xwe yanî ez dibêjim di sloganê re xuya ye armancê vê festîvalê çi ye. Yek jê ji bo zimanê kurdî ye. Helbet demê zarok dibêje şano zimanê kurdî xweştir e ev tê wateyê ku ew zarok qirkirinek çandî, qirkirinek ziman jiyan dike. Em wek dizanin ku van herêmê de tenê ne qirkirinên eskerî siyasî em bêjin jiyan kiriye, lê her wiha qirkirinên çandî yê ziman her wiha jiyan kiriye. Lewma me bi taybet xwest em sloganê bi vê dest pê bikin û û zarokan jî vê vê nifşê ku niha di vê şoreşê de mezin bûye, di vê di vê şoreşê de çavê xwe li dinyayê vekiriye Belê Zeynep. ku ku bizanibe ku ku bi zimanê xwe serbilind be. Ji ber demê zarok tu bi tu bi zimanê wî tu tu wî mezin dikê û tu fêr dikê ew tu ne tenê tu wî fêrî tîpa dikê ne tu tenê wî fêrî gotinekî an zimanekî dan û standinê dikê lê tu nasnameyê wî didê wî wê nasnameyê ku bi salan e tê qirkirin. Loma taban ev jî natê tenê em bêjin fêrkirina ziman girtinê ser zimanê din jî na lê belê Fêrkirina zimanê kurdî û zimanê yê resen ji bo zaroka ev ev asoyên wî hîn bilindtir dike, girêdana wî kokê wî bilindtir dike, di vê re jî li dikare ber bi bilindtir bifire û di hemû zanînên dinyayê de û hemû zimanên dinyayê de xwe pêş bixîne bi ser bikeve jî. Lewma tenê wê dike şano ne cihêk be ku tê de şano pêşkêş bikin an em bêjin Hîwarat nabêjin, diyalog nabêjin lê belê wê yê xwe bêjin. Demê tu zarok zimanê xwe dibêjê ev demê ku em ewqas tekez dikin ji bo parastina zimanê kurdî em ne tenê ji bo. Tîpna dibêjin an zimanekî danûstandinê dibêjin lê em bi vê awayî parastina çîrokên bav û kalê xwe dikin, parastina stranên dayikên xwe dikin, em parastina xewnên zarokên xwe dikin. Loma jî yek ji armancên festîvalê di yek armancê de gelek armanc tê de hene ew jî parastina çand û zimanê kurdî ye. Belê Zeyneb bi her çiqasî mirov dema kurdî biaxive lê Teqez êdî merov nas dike bê mirovê li beramberî mirov bê ji kîjan bajarî ez ez bawerim li gorî devoka te tu ji Efrînê ye. Erê. Belê. Zeyneb ji bo vê yekê ez dixwazim pirsa xwe bikim di çarçova Efrînê û pêşketina ku li wê de hatibû çêkirin di derbarê çanda Kurdî de te behsa zaroka kir xaleke gelekî girîng e mesela qirkirina çandî mesela Qirkirina em bêjin ya mirov bi xwe êdî rastî jî qirkirina çandiyê qirkirineke gelekî xeter e li ser gelê Kurd. Lê ji ber got ji Efrînê dixwazim vê pirsa han ji te bikim. Tu çawa dibîne mesela iqbala yan jî hatina zarokan ji bo şano tevlîbûna wan yanî herêm ya Cezîrê rastî em dixwazin di çavê jineke Efrînî de bizanîbin. Zarokên Cizîrê berê xwe din şano yanî têrker e? Erê ji xwe tevlîbên tevlîbînê zaroka em bêjin belkî em dibînin ku çiqas temenê wan biçûk in lê hêviyên gelek mezin di wan de hene. Taybet dibînin ez bêjim ku em bêjin em di vê herêmê de em di erebî jî dizanin kurdî jî dizanin. Sen carna ger ez di erebî tiştina bêjim bêjin mamoste tu çima erebî dipeyive? Yanî ew di zaroka tu wê hêviyê di zaroka tu dibînê ku ku çawa ew jî bi bi zimanê xwe ve girêdayî ne. Meselen demê ku em prova dikin prove di van festî di van grûpna em birêve dibin. Em carna serdan diçin hemî bajara ku ku gihîştine çi astê negihîştine çi astê. Di hemî navbera de tê bibînê zarok stranê bîxeml û rewşa dibêjin û zimanê kurdî û her wekî din hemî stranên wan jiyanê wan tu wê tu wê hêviyê tê de dibînê. Ji xwe yek jê ev e yanî tu wê demê tu diçê tu wê hêviyê dibînê yanî ji xwe demê çawa ez bêjim Meselen belkî piranî çalakî ji bo mezinan tê kirin, mezin birêva dibin. Lê demê tu wan zarokna dibînî ku tu çawa dibînî hezkirinê wan û girêdana wan û israrkirina wan jî mixabin ne tu dikê. Tu dikevê wê ferqê ku ger Ger ew zarok nebin tiyê jî nebe ji ber ku wê pêşerojê ku ku em em xeyal dikin ku ku zarok jî di di yanî wê hêviya di wan de heye ku çawa bi bi azad yanî bi azadî mezin dibin bi zimanê xwe dikarin derbirîna derbirînên xwe bi bi zimanê xwe bikin hestên xwe bînin ziman. Bi kurdî biaxivin, bi bi kurdî hîs dikin, bi kurdî dipeyvin, bi kurdî difikirin. Lewma demê tu berhemê wan jî dibînê û tu dibînê ku çawa israr dikin taybet me got ji hemî herêma hene. Ji hemî herêma devok tê guhartin tu ji xerbî heya aşîtî diçê heta ber milî derîkê diçê yanî zengînbînekî devokî jî di heman demê de tu dibînê. Rast e Zeynep. Ji bo yanî ziman ez bêjim wek wek jinek ji bajarê Efrînê ku 8 sal in Ev koçberî jiyan kirin û çiqas tişt di herêmê de 58 roja de çêbî demê tu li wê dîrokê vedigerê tu dibînê ku çawa demê ku êrîşkirin hat kirin ne tenê xwestina destxistina cografî bî lê belê yek ji wan demê ku zimanên kurdî dihat qedexekirin her wiha demê ku cihên dîrokî dihatin armanckirin wek em bêjin Girê Endarê û her wekî din. Wek em dizanin li wê girê jî ku şopên mîtaniyan jî hene. Tu dizanê ku tu dikeve ferqê ku qirkirinek çandî heye ne tenê cografî bi dest xistin. Lewma girîng e ku ne tenê li Efrînê ku dagirkirî li hemî herêmên din jî ku metirsî li ser heye ku qirkirinê jiyan bike em biparêzin. Belê. Zeyneb te qala zaroka kir, te qala dersdayîna xwe kir. Te mamosteya kîjan materyalê ya şano em dixwazin ji te nas bikin? Ez bi xwe wek di komîteyê amadekar de cih digirim. Ez hîn şano dixwînim. Ez salê duyemîn şano dixwînim Peymangeha Bilind a Hunerê de li bajarê Dêrîkê. Hîn nebûye firset ev bim mamoste. Helbet. Van xwendinê ku em dikin bi awayekî zanistî û akademî ji bo ku em bikaribin şano li li welatê xwe bi awayekî zanistî pêş bixînin. Em jî di nav wan hewldana de ne ku em xwedî li li zarokên xwe yê ku wê pêşerojê me ava bikin bi awayekî zanistî bikin. Belê. Zeyneb rastî jî niha mijareke gelekî girîng te got. Ser mesela tu xwendekara Peymangeha Bilind ya Hunerê ye li bajarê Dêrikê. Weke nas niha hûn danaynin ku ji we re wek tecrûbe bi yanî nasekî şano heger hûn binivîsînin û bidin va zaroka ew jî li ser dika şanoyê êdî pêşkêş bikin. Yanî projeyên we tune ne niha. Belê niha ji nav wan mamostet ku van grûpna bi rêva didin, rêva dibin efwan, yek jê ji yê bajarê Dêrikê du heval me bi wê grûpê bi rêva dibin. Ew jî her du jî xwendekarê Paymengeha Bilind ya Hunerê ne. Ji xwe şanoyê wan ji cûreyekî pantomîm ji yê şanoyê ye. Wan bi xwe yanî him him nivîskariyê vê şanoyê jî kirine û him derhînertiyê vê jî kirine. Belkî em xwendekar bin yanî hîn di salê duyemîn de bin lê ev ev yek ji wan daxwazên me ku em di pêşerojê de bi vê awayî bin. Lewma gelek hewldan hene. Ev hewldan dibin tecrîbe ji bo me. Em jî van tecrîbina ji xwe re dikin ku wek em bêjin merceke wek Gavin in em li ser dimeşin ku ji bo em asta şanoya kurdî li Rojava pêş bixînin. Belê. Zeyneb pirsek de ji te bikim derbarê wê peymangeha ku tu dixwîne. Biborîn heger ge min dirêj kir jî lê ez dixwazim vê yekê bêjim ji ber ku niha gelek zarok êdî bi çavekî mamostetiyê li Te binere yan jî li kesekî ku niha beşê şanoyê dixwîne. Jê re gelekî girîng e ev pirsa ye. Te çima ev beşê şano hilbijart? Ez ji bo xwe wek kes şano ji bo min dikek azadiyê ye, cihekî ku ez dikarim derbirîna xwe bikim. Bi taybet ez dibêjim ez wek jinik kurd im. Bi taybet şano ji bo min bi zimanê kurdî bi taybet ew tenê ew ê bikaribe ancaq fikir û nêrînên min û hestên min ez tê de bikaribim bi azadî bêjim. Ji ber şano bi taybet şano yê civakê ye. Şano gel yani ji xwe şano bê gel nîne yani bê bê cumhur nîne. Lewma ew ew têkiliyê di nav me de bi taybet em ez yek ji wan gelên ku zimanên wan hatiye qirkirin xwe destpêkê de ji bo festîvalê de jî gotiye ger ez vê fikrên xwe, hestên xwe, nêrînên xwe nikaribim bi zimanê xwe bibim bêjim ya vebêjim wê ez çawa ez ez nikarim tam wan hestên xwe û fikrên xwe bêjim. Lewma bi bi zimanê kurdî ji min re wek kes Girîngtir e. Lewma beşê şano ji bo min cihê ku ez tê de fikrên xwe, nêrînên xwe bêjim, tê de rexneyên xwe derbarî dozên civakî de bi taybet ji bo doza jin di vê şoreşê de ez bikaribim bi azadî zêdetir bêjim. Ji ber ez yek ji wan kesên ku di biçûkaniya xwe de em bêjin di nav gelekî de ku qedexe bê bi zimanê xwe bêjê, lewma ev cih ji bo min em bêjin wek ne tenê dikê şano bî, tenê wek cihekî bî ku pencerak hêviyê bî ku dida min. Lewma taybet em bêjin şano jî di Di çanda kurdî de ew jî pir rastî qirkirinê hatî, ew jî helbet sedemên wan jî ziman e. Lewma min xwest ez jî vê beşê ez tê de zêde pispor bibim. Taybet em bîn herêmê me hene lê hijmarên kêm in. Min xwest ez pêşengtiyê vê tiştî bikim ku ez bi ku ez vê beşê asta wê di di Rojavayê Kurdistan de, di Rojavayê welat de Bi awayekî zanistî û akademî daha zêdetir pêş bixînin. Taybet di milî test de jî em bêjin em hinekî wek şano em vê vê pirsgirêkê jî jiyan dikin. Her wiha hemî pirsgirêkan jî gelek pirsgirêkan jî nav xwe dihewîne. Lê ez bawer im van çend salên dawî li Rojava şano gavin baş avêtine û em jî li wê hêviyê de ne ku em bigihînin astin bilindtir, em bigihînin astin cîhanî, em bikaribin çîrokên xwe yê kurdî bi şanoyî ji cîhanê re bêjin. Belê. Zeyneb beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim pirsa herî dawî ez ji te bikim. Te dî Nabilyon Bonabert jî beriya niha gotibû heger tu dikeke şanoyê bidime ez ê miletekî bidim te. Yanî tê wateya ku di demekê de li Ewropayê ewqasî şano bi bandor bû di nava civakê de. Niha di nava civaka me ya Kurdan de şano bi bandor e ya na tu çawa li vê yekê dinêre? Niha em em bêjin em wek kesên şanoger em şano ne tenê cihekî em bêjin pêşkêşkirina şanoyê dibêjin. Ji bo me wek qadekî perwerdeyê ye û ne tenê ji bo me ji bo derketina şano eslan wek wek qadekî perwerdeyê bî tê de gelek mijarên felsefî û û polîtîkî tê de dihatin pêşkêşkirin û gotin. Gelek nakokiyên ku însan jiyan dikin tê de rû bi rû bi gel re diman. Niha em di vir de tiştek heye ku em gihîştine serdemekî gelekî serdemekî bi lez e, gelekî serdemekî trendata ye em bêjin. Gelek tiştên seresera bandor dikin. Bi taybet vê demê dawî van rêlsetên Instagram em bêjin. Lewma ev hemî bandor dikin. Lê milekî de em em nikarin bêjin ku qet nîne lê ku wek derketina şan û di wê di wê astê xwe yê bilind de wê demê serdemê ku tu qalê dikê de belkî em ewqas nebînin zêdetir berî însana li em bêjin li sînemayê li tiştên bilez in li tiştî hazir e ev jî teban ev hemû xeterî tê bi xwe re tîne. Ji ber tê weteyê ku însan di çi astê mêjî de jiyan dike. Yani niha heta em binirin li em li zaroka binirin tu dibînî ku çawa çiqas bi telefona re mijûl dibin ku meselen têgihiştina wan ne ne di yek ne di wê astê ku em bêjin divê ku zarok tê bigihêjin û ku fêm bikin tu dibînî ku hinekî girantir e. Lewma lewma jî şano girîng e ku vê vê girêdanê bi xwe re bîne. Ji ber şano çi dike demê te li ser wê dikê te te ne min got ku tu ne tenê tiştekî pêşkêş dikê lê belê tu gelek pirsan tu dikê. Tu gelek nakokiyan di serî cemawer de çêdikê. Em bêjin taybet ji bo zarokan tu gelek tu balê wî dikişînê cihana belkî ku vê serdemê ewqas xeterî lê kiribe ku Pê nefkiriye, em bêjin xeyal nekiriye. Ewqas asoyên wan teng bûye û xeyalên wan teng bûye. Lewma em bêjin civaka kurdî de belê hîn girêdanik heye. Çima ji ber tu tu binirê meselen demê Newroz çêdibûn berê de û heya niha jî belkî tu binirê herî zêde milet li bendê ye ku skêçik derkeve, şanok derkeve. Lewma ew girêdan heye lê em bêjin ew astê ku ku bilind ku wek çawa jîhan tê de ye belkî em Ewqas ne tê de bin, lê ewqas çêrokên me hene em dikarin bi wana tekst nabinivîsînin ku bigihînin wê astê. Girêdanek xurt heye. Ji ber wek min gotiye şano yê yê gel e. Loma ew têkiliyê gel û şano ez bêjim wê ê her bimîne têkilîk baş e. Ji ber têkilîkî gelî ye em bêjin. Em di wê hêviyê em di wê hêviyê de ne ku ev hezkirina gelê Kurd em bêjin ji şano re bimîne û em jî bikaribin parastina wê bikin û bi awayekî zanistî yê herî girîng em pêş bixînin. Belê Zeyneb Mihemed Endama Komîteya Amedekar ya Mehrejana Şano ya Zarokan li bajarê Qamişlo tu bi awayekî zindî li gel me hazir bû gelek gelek spas ji bo te.